Her ku dema çinînê nêzîk dibe, liv û tevgera Tahir di nav zeviyên wî de bêtir dibe. Piştî çend salên hişkesaliyê li Rojava, ew hêvî dike ku îsal çinîneke baş bi dest bixîne. Ta ku hin ji zirarên darayî yên salên berê li ser xwe sivik bike. Bi nêzîkbûna dema çinînê re cotkar li benda Rêveberiya Xweser an Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ne ku ji bo kirîna genmê îsal nirxekî diyar bikin, lê ew bitirsin ku mîna salên borî nirxekî kêm were destnîşankirin. Ev sala çû me libek genim ji vî erdî re neştî û salê berî wê jî ev sê salê felah re neştî libek genim ji van erda. Netîca zihabûnê û îsal elhemdullah baran pir e lê em bi hêvî ne. Em heta nizanin wê kî vî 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 mûsimê me rahêjê. Em bi xêr û selamet biçin wê rêveberî bikire, wê hikûmet bikire û di binya 60 sentî re be wê felah nikare deynê xwe bofîne. Terakumatê sê sala ser wî çêbûyê, nema kar bizê xwe sala bê bikire, sê ribê felaha ji gunda bar kirine, erd wilo mane, kes nema diçîne. Li Rojavayê Kurdistanê îsal baraneke zêde barî û pê re berhemên çandiniyê şîn dan û erdên sor û hişk kesk bûn. Lê barana berdewam zirar daye hin berheman, wekî kemûnê. Me kemûn bi zirandî, avayî, nexweşiyê lê xistî, me me derman jî kirî û nexweşiyê lê xistî û teban ba evê barana zêde tede li li cîna li li genim jî kirî û li cîna li kemûnê jî kirî û zîpkê jî tedê kirî û rast baran pir bû bes evê barana pir tede jî kirî. Bi îca ji vî ber vî hay em dixwazin ku hebkî ev tesîra derkev hebkî muşecî bi ji vî muzariî re hebkî got ber xwe bide evê ku tede li wan hat. Endezyar û pisporên çandiniyê jî dibêjin ku barana zêde zirar li gelek coreyên çandiniyê kiriye. Ji ber vê yekê ew dibînin ku pêwîst e hikûmeta demkî ji bo kirîna genim bihayekî baş destnîşan bike. Îsal barana zêde û rutubeta zêde tehdarî li gelek zada kir. Weka meselen kemûnê, noka, nîska evna nexweşiyê wana pir bûn û serê 70% ti îstîfade ji wan nebû. Em hêvî dikin hikûmet wextê bikirê genim bi sehreke baş bikirê ku ê felah îstîfade jî bike piştî sê çar sala cefaf. Ji bo rêjeyeke mezin ji xelkên Rojavayê Kurdistanê çandinî wekî çavkaniya serekî ya dahata salane ye. Lewma rewşa çandiniyê bandorê ne tenê li cotkaran dike, lê her wiha li rewşa aborî ya herêmê û tevgera bazar, bazirganî û sektora avakirinê jî dike. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka, Gundewarê Hesekê.